Li Sûriyê zimanzan û kesên ku di ziman de dixebitîn beriya 2011 ev sûcek e ku berê mirovan dida zindanan. Lê tevî ku nêzî 10 sal in ku azadiya ziman û nivîsandina bi Kurdî heye, lê bi taybetî tevgera wergerê ji bo Kurdî û ji zimanê Kurdî pir lawaz maye. Li herêma Cezîrê çapxanên herî mezin jî hatine çêkirin û derfeta bi perên kêm jî heye. Çapkirina pirtûkan li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê beriya 2011 qedexe bû û çapxane jî tune bû. Çapxana Herekol ku ji 2017 de dest bi kar kiriye ya herî mezin e li ser asta Bakurê Sûriyê. Tevî bi hezaran pirtûk û bi zimanên Kurdî çap dike, lê pirtûkên wergirî pir kêm in. Ber ku berî nihakê belkî tu bêjê te hezar kitab çap kiribane belkî tu dewleta ve derketibane ji ber ku li vê derê memnû e çapkirin. Ema nihakê Matbaa Şehîd Herekol ev tişt aniye ber dest û ne bi hezar bi dehê hezara kitêbê Kurdî têne çapkirin. Mana wê fêdekî li civakê dikin fêdekî mezin. Ji 2017 heya niha li ser 10 milyon pirtûk hatine çapkirin bi hemû cûre û beşên xwe lê para pirtûkên wergirî di nav wan de pir kêm e. Azad Dawûd, xwedanê pirtûkxaneya Mênas li bajarê Dêrikê ye. Dibêje ku rewşa xwendina bi Kurdî ne di asta bilind de ye û hîn xwendekarên bi zimanê Erebî pirtir in û firotina pirtûkên bi zimanê Erebî jî pirtir in. Her wisa tîne ziman ku para wergerê jî pir kêm e û xwendina bi zimanê Erebî dibe sedema ku tevgera wergerê jî lawaz be. Dîsanê jî em bêjin rewşa xwendina Kurdî em jê nerazî ne. Hê jî xelk yanî hê jî ez weke pirtûkxane hê jî xelk dawa pirtûkên Erebî dike bêhtirî hemî zimanî. Yê Kurdî em astengiyê tê de dibînin bi rastî hê jî xelk dixwînin bes ne bi wê asta em jê razî bin yanî. Tevî ku li herêma Cezîrê bi dehan weşanxane û pirtûkxane hene û her wisa pêşengehên mezin jî hene. Lê li gorî wergir û nivîskarê Kurd Ebdo Şêxo got werger yek ji pîvanên ku bi wê hişmendiya civakê tê nasîn û sedemên lawazbûna wergerê li Bakurê Sûriyê jî pir in. Tiştê ku heyî niha têrê nake ji xwe ji ber ku saziyê wergerê tune heta niha bi rêveberiya xweser saziyên taybet ên wergerê ava nekirine. Mixabin ew nifşê rewşenbîra û nivîskara jî heyî nifşekî têkçûyî ye. Yanî nifşekî ku heta niha li dijî perwerdeya zimanê Kurdî derdikeve ev nifş nikare bi destpêşxeriyên ê kesane jî û ê komî jî ku dikarin yanî hebkî jiyanê bidênê lê nikarin sergihayî bikin. Ev nifşê ha nikare tiştekî têkûz pêşkêş bike. Lê bi rêveberî bi imkanên gelkî mezin, derfetên gelkî xurt kare saziyê sergihayî û xurt çêke, saziyê taybet ê wergerê ku karibin berî her tiştî ji malê dinyayê hemikî wergerîn Kurdî ji ber ku pêdiviya sereke ev e. Zarokên me rû dirin dibistanê, pêdiviya me bi makepirtûk û bi sedhezarê pirtûka heyî ku bi zimanê Kurdî tune ne. Geşbûna nasnameya Kurdî li Sûriyê piştî 2011 û derfeta nivîs û çapkirina bi zimanê Kurdî lê lawazbûna tevgera wergerê ji bo Kurdî bûye sedema belengaziya pirtûkxaneya Kurdî li Sûriyeyê. Ku piraniya berhemên heyî helbest in û projeyên wergerê yên berçav jî hîn nehatine destpêkirin. Ji bo bernama Heftreng, Zana Umer, Dengê Amerîka, bajarê Dêrikê.